Li bajarê Dêrikê êvara Newrozê û bi beşdariya şandek serkird ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya agirê Newrozê hate vêxistin. Di merasîmên vêxistina agirê Newrozê de weke nimûne hin kelûpelên weke simbul ji bo Kawayê Hesinkar ve hatibû çêkirin û ala Kurdistanê hate bilindkirin. Bavê me hemû Kawayê Hedad ev pê xistiye. Îro me jî di bajarê Dêrkê de pê xistiye. Satoreya ewî satore çêdikirin, dasa dara çêdikir, çakû çêdikirin, bivir çêdikirin. Karîbû wa bivira ew wekî silahê wa yê wextî bû me ev çêkirine û ev hejî me ji darka pêçane. Û ev Newrozê cimî'ê Kurdê cîhanê pîroz dike. Vê Newrozê de banga yekîtiya miletê Kurd her çar parçê Kurdistanê de dikin. Armanca xwe em berde bizavê xebatê dikin ser rê baza bav û kala piştî derfetek zêrîn ji Kurdistana Sûriyê rahatî hêviyê me ew e em bibin yek, bin yek dest, yek dil, yek reng. Em mutefail in, em nîkanê ecela tarîxê şûnde nevagerê. Înşallah miletê xwe hemûyî pîroz dikim û hêvî dikim ku sala werê Newroza me xweştir bê. Weke carê derkevin çolê, kêf û xweşiyê bigurênin. Weke her car Newroza cejna serokê xwe pîroz kin ya hemû pêşmerga ya hemû kurdan hemû dîn. Serê îdê li hemû serketin bê û xweşî bê. Pîroz dikim her çar parçeyê Kurdistanê. Serkeftinê ji Kurdan re dixwazim, yekîtiyê ji Kurdan re dixwazim û em her serkeftî bin. Îro weke dîsa weke hemî dema demek taybet li ser me re tê, îro êvara Newrozê ye. Gerek êvara Newrozê hemî deşt û ciyayên me li ser hemî cihên me yî bilind agirê Newrozê bê pêxistin. Lê mixabin weke gelek cara, weke gelek derfetê dîrokê dîsa reş û tarî ser me de tê. Ji ber mixabin îro gerek Newroz bi şehyana bê vejenîn lê îro laşê zarokê Efrînê di bin debabê hovanê Erdogan de mane.